ڕێکەوتنە ئەمریکا و تاڵیبان نەئارامiyek li devjinên çalakvanên Efxanî dروست kiriye. Ew dibêjin ku ev peymanan bi dimahê înana şerî mafên wan naparêzît. Ez hizr dikim peymana Amerîka û Taliban pitir berjewendiya her du layana da ye. Pitir ji hikûmeta Efxanistanê û xelkê wê bi taybet jinan. Evê rêkeftinê rêxweşkir ji bo danûstandinên navxwîyên Efxanistanê. Di wan danûstandinan da hikûmeta Efxanî ji Talîban dixwaze ku sûzên durust bide ji bo parastina mafên jinan. Hêvî ew e ku hikûmeta Efxanistanê şendeya ku berfireh digel Taliban danûstandina bikir û bu danûstandina li ser peymaneka siyasî ji bo parastina mafên jinan û Taliban diyar kir ku ew dê mafên jinan yên perwerde û karî parêzin. Di heman demda, Talîban hişyarî da ji têkelkirina jin û mêran û evê tirs li hember azadiya civakî û ya siyasiya jinan peyda kiriye. Demê rejima Taliban jina mafê pewerdê nebî û ji ber vê çendê em tirsîn vegerina Taliban ku mafê me yê perwerdê nehêlit û ji dest bistînet. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka, Morgan Ortagus, wê rexneyê red dike ku Amerîka giringî nede mafên jinan li danûstandina xwe ya bi Talîban ra. Her car demê Wezîr Pompeo li ser peymana aştiyê digel Taliban axifte bî bû çareseriya siyasî li Efxanistanê çêbin, ewî behsa mafên jinan kiriye û ewî got ku Taliban pêtiviye digel hikûmeta Efxanistanê rînit mafên jinan û civaka medenî biket. Şilûvekar Cemîla Bîçû dibêjît, Amerîka hindek reyendî hene da ku givaştina li ser Talîban biket. Ew dibêjît ya giring ew e ku danûstandina navxweya Efxanistanê hemî şert û mercin. Divêt em piştrast ew mercên Taliban serrazî bîn sebaret mafên jinan û pêgîrkîn. Eger ne, hikûmeta Efxanistanê û layanê dî dikarin hindek piştgiriyê rêkeftinê bin pê bikin. Eger babet hate ser mafên jinan, li ser jinan pêdiviye ew giraniyê bidane ser hikûmeta xwe û dengê xwe li ser mêzên danûstandinan bilind bikin.